حسامەتی ناجار و پارتیا ئازادیە کوردستان و پارتیا سۆسیالیستە کوردستانی و گوت ئەم نه قایومان و نەژی سیاسەتە هەندێکان دەپەشتینن بسەکنێکی و هەوە بەرەیەکی وڵاتپەروەر و دەموکرات بڤێ ناوێ وەنها بەرەیەکی ئاواکریە هەنێک دەبێژن هەنێک هەدەپەی دەبێژن ئەv خزمەتە ئاک پارتیەتکن حتا تعبیرەوان بن خزمەتە ئاکەپێتکن گوتنێکی و تەسبیتێکی ڕاستە بیاتە ئەف نەقێکێکی مەدی ئەوە نە تەسبیتێک ڕاستە وەک تێ زانین 2017 دا سەرۆکی me کێک Mustafa Özçelik wanê konferansek didarxist vê konferansêdekî ku em ê bloqekî Kurdî çêkin anî zimanê rojî paşê pêşiyama da ev dî çêbûn hilbijartinê bîstîçarê Xezîranê hate rojevê û me got em ser hinde prensîbên siyasî û yê netewî em tifaqekî bikin me pêş partî em pêk hatibûn me bloka Kurdî ava kiribûn em serokê partiyan her partiyan berdek jî kek Mustafa bûn çûn gel HDP'yan axivtin ئەو ئەزبنی ئەو پێواژۆیە کوتە باستکی ئەو gelek جارە هاتیە گوتن ژبەر و پرەنسیبان وان پرەنسیبان ڕاستە حتا HDP دەکلاراسیۆنە خۆ دەجینە داوان و بڕاستی دوێدا ئەو ئاریشە و پرۆبلەم چێبوو لێ ئەس خەزم پرسەکی و تێک حسەمەدی ئەو پێک نهات لەمانێ ئەم هات نەوێ پێواژۆی مەوێ هەڵبژاردنê de jî em nekedine vê tifaqê ew nev tifaqa jî em nikarin bêje ev bi tifaqî ji bi nav bikin keremke ez tê gêştim niha rastiyekî heye li Wanê li bajarê Wanê an dê AK Partî qazanc bike an jî dê HDP qazanc bike yani realîteya ku niha çavdêrî û rapirsî encam dane ew e yani îtîfaq dê dengê xwe zêde û kêm bike û tabloyekê dine li ser feraziyekê ez bêjim biyate AK Partî bi serkeve yan jî HDP bi serkeve ji bo bajarê Wanê kî jab dilê we ye niha tabii hinde tişt dilê me naçêbin niha AK Partî an HDP qazançke ya rastî em hatine û pêvajoyê da êdî were gerek feq nake me pratika HDP jî pêşiya xwe da dît yani 10 sala 15 salan ew şaredar ew bûn yani em bêjin xizmetek gerek mezin nehate wanê lêbelê tiştekî HDP AKP tiştek xeletiyek mezin kir ew xeletî çi bû çend ji ewdî be jî yan tihisnekî jî em nepejrin jî neecibîn jî ew ji îrada milletê xwe hatibûne mesela qayyûman tibas belê